Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriya li bajarê Qamişlo civîna xwe li dar xist. Civîna ku piraniya endamên wê lê amade bûbûn û gelek mijarên giring hebûn ku danîbûn ser mêzayê xwe ku bêne giftûgokirin û bêne çareserkirin. Yek ji wan xalê giring ku li ser rawestiya civîna encûmenê ew bû endamê ku wê di koalîsyona Sûrî de cihê Partiya Pêşverû bigire. Şaxirek di wê derê çêbûbû ji ber Partiya Pêşverû xwe ji derketina wan ji encûmenê yek hat hilbijartin ki aniha cê hey'a siyasî di hundirê hey'a siyasî di xîlafê digire. Berdewamiya me di di karê siyasî de ji bo hazirbûna kongrê gil Siûdiyê çêbibe, me xwe jê re amade kiriye wek Encûmena Niştimanî Kurdî em beşek bin jê. Ji alîkî din jî çawa em ê karê xwe çalak bikin di encûmenê me yê xwecihî de li Efrînê û li Kobanê û berdewamî li Cizîrê jî û biryar hat stendin jî ke em çalakîkê bikin ji bo roja mafê mirova dehê heyva 12 çalakî berbiçav bê kirin li Qamişlo. Em li ser rewşa nûnerê me dê Îtîlafê de em sekinîn. Cîkî şaxir cem me hebû, Partiya Pêşverû xwe vekişandî jê. Me hevalkî xwe hilbijart ji bo têkeve cê hey'a siyasî de. Hevalê Hereket el-Islah Hewas Egîd ket şîna mamoste Selah Derwîş de. Û xala dî ya ku li ser hate rawestandin û guftûgokirin, beşdariya Encûmena Niştîmanî Kurd li Kongirê ku wê li Erebistana Siûdî bê lidarxistin. Û her wiha gelek xalên din yê rêxistiniyê ê encûmenê hatin guftûgokirin û biryar hate stendin ku dehê heyvê li pêşiya malbenda UN li bajarê Qamişlo seknek bê lidarxistin bi helkefta Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan. Naverokeke siyasî, nêrîneke siyasî hat pêkanîn ji bo xatirê şanda me Mutemerê Riyad, Encûmen Niştîmanî Kurdî di hundirê hemangiya Sûrî de gi ber û nêrîneke siyasî bo çareserkirina krîza Sûriyê, nêrîneke taybet ji bo Encûmen Niştîmanî Kurdî ji bo wekû wekû beşeke siyasî me jî wekû xwedî nêrîneke di hundirê vî kongirî de hebe. Biryar ku xwepêşandanek hebe bi xurtayî bi navê encûmenê roja dehê heyva 12 bo roja mafê mirovan di cîhanê. Û ofîsa me ya pêwendiyê derve wek raportekê pêşkêşî encûmenê kirin ew jî ku gavê ku kirîn ku bi konsula û sefîra re rûniştin û doza kurdî bara dana dana dane şirovekirin û tekez kirin tê de ku rengê rengê herî baş di Sûriya pêşerojê de ew rengê dewleteke îtîhadî federalî ku tê de mafê Kurda û gor eraf û masîqê nav dewletî tê de hate pêşkêşkirin. Weke nirxandinekê, teqîmekê ji çalakî û karê encûmenê yê ku dema bihûrî û xwepêşandan û Ew mangirtin û tiştê ku tê re bihûrî û girtiyên me yê ku niha li cem PYD'ê hene ew jî hatin munaqeşekirin. Ya dî jî tekîd tekezkirin li ser berdewamiya wa çalakiyên me û karê Encûmena Niştimanî Kurdî ya ku tê re derbas dibên hat vê dema hena re. Li gor gelek çavkaniyên ku karê Encûmena Niştîmanî Kurdî di dema dawî de dişopînin, didine xuyakirin ku encûmen bêtir ketiye warekî aktîvkirî de û karê xwe ro bi ro bêtir bê pêş ve dibê. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.